baş hevalên delal hûn çawa in îro? Bikin. Çi bû çi bû dîsa bi te? E kerem ke kerem ke. Merhaba hevalê min ên delal ên bi rûmet. Çawa ye? Ez çawa pêşkêş dikim? Çima ew qas diqêrî? Ha? Çima ew qas diqêrî? Ma hevalê me te dibihîzin. Ha? Pêşkêşwan hemî wisa diqêrin. Na. Bise bise kam se guh derke. Mişterek we xeber nede ji be. Belê hevalên min ên hêje û bi rûmet. Belê niha ez ê gazî xemşe bikim. Spas. Ana tu xeber de. E spas. Spas xweş. Belê hevalno ez hêvîdar im we hefteyekî gelek baş derbas kiribe ne wisa? Belê belê hevalno ez jî hêvîdar im we hefteyekî gelek baş derbas kiriye. Ez pêşkêşvanekî gelek hêja me. Ez ez çûkekî çûkekî di vê dinyayê de her yekem im ez. Lê? Wa Pixko? Çi bûye bi te îro? Tu hem hem zêde peyvê me dibirî hem jî behsa xwe dikî ew çi hal e? Ama e tu jî tu jî dizanî ku ez ez çûkekî gelek xwedî xwedî em eku em ez çawa bêjim ji te re ez gelek serkeftî me. Em zanin tu serkeftî lê tu çima bi xwe bi xwe dibêjî bêle ez bêjim hevalê me bêjin ne wisa. Ma ji we re bimîne hûn qe hûn qe nabêjin hûn hesûdiyê dikin. Hûn hûn nahêlin ku ez wisa serkeftî bibim. Pir şerm e pir şerm e Pixko. Temam tu tu çûkekî gelek serkeftî çûkekî gelek xweşikî em te ji te hez dikin lê tu çixwas xwe diecibînî tu çixwas ji xwe hez dikî. Ez baş im ez gelek serkeftî me ji bo wê wisa dibêjim. E temam em jî zanin tu serkeftî. Na te qe rojek ji min re negotiye. Çawa min negotiye? Hevalên me jî qe ji min re negotiye. Çawa negotine hevalno em her tim nabêjin em her tim bêriya wî nakin em dibêjin ne wisa. Lê divê gelek her kes behsa xwe neke ne wisa. Em dikarin behsa te bikin em dikarin bêjin. Tu rast dibêjî Xewşê. Belê gere gere em ji te re bêjin wa pixko tu çixwas serkeftî tu çixwas baş î tu çixwas biaqil î ne wisa. Ha Ez ji hevala bipirsim ka ka yê çi bibêjin guhdar bike. Hevalno hûn ji me hez dikin? Hinek ji te xeyidîne bawerim. Wa na wela ji me hez dikin. Xeyidîne ez zanim ji te hez dikin lê hinek ji te xeyidîne dengê wan kêm tê. Wa çima? Ê çima ji ber ku te dema behsa xwe kir te min aciz kir dilê min şikand. Wa. Erê dibe ku bise ez te re tiştekî bêjim dibe ku xeletiyekî min hebe şaşiyek min hebe ji min re gere tu bi zimanekî şirîn bibêjî ne wisa? Tamam soz ez êdî bi te re zimanekî şirîn biaxivim. Soz. Xemşê. Fermo. Merheba. Merheba roja te jî baş. Pir hez dikim. Ez jî em jî tev ji te hez dikin pixko. Belê. Em jî zanin tu biaqilî. Xemşê. Fermo. Ez ji te re tiştekî bibêjim. Bêje. Ez kalê çîrokbêj jî zaf hez dikim ha. Ew jî ji te zaf hez dike. Erê. Erê. Ew demê em biçin cem wî. Wa. Te bêriya wê kiriye ne wisa? Wa, min gelek jî bêriya wê kiriye. Heval no, we jî bêriya kalê çîrokbêj kiriye? Ka bi se guhdar bû ka se. Aa, wala jî gelek bêriya kalê çîrokbêj kiriye. Te bi hev re dibêjin erê, erê em biçin cem kalê çîrokbêj ne wisa? Belê. Te wê demê. Bise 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 Xemşê ez lêborînê ji te dixwazim. Ez ji xwe xwe hezkirinê nabêjim lê ez vê pêşkeş bikim dibe? Fermo, fermo çawa? Temam. Belê hevalên me yên hêja û delal, niha jî em herin ba Kalê Çîrokbêj, ka binêrin Kalê Çîrokbêj îro ji me re kêjan çîrokê vebêje. Em bi hev re guhdarî bikin. Belê. Belê hevalno, em bi bernameyekî nû dîsa bi hev re ne. Hûn çawa in? Baş in. Baş in, aferîm ji we re. Ka Min îro ji we re surprîzekî çêkiriye, em ê dest bi çêroka xwe bikin. Lê min bihîst dengê Bêrîtan gelek xweş bûye. Em pêşî stranek lê guhdar bikin, pişt re dest pê bikin. Dibe? Hadî. Aydê Bêrîtan. Wê wêkî sazê xwe kirîbû yek Heval Zeynep tu çûy dû te hatî me diye. Wê. Wêwêkî sazê xwe kirîbû yek heval Zeynep tu çûy dû te hatî Meryem. Demsal payîz bû dem hînê zû bû nekin zinên azad hûn ku a diçin. Demsal payîz bû dem hînê zû bû nekin jinên azad hûn ku a diçin. Aferîn helal be ji te re Bêrîtan. Çi dengekî te xweş heye. Maşellah maşellah maşellah. Na na vê carê yek bes e îja em ê werin surprîza xwe. Ne wisa ye? Aferîn ji te re. Em ê niha kêjan çîrokê ji we re bêjin? Pînoxyo. We cara dinê got, me jî got em vê carê jî çîroka Pînokyo ji we re vebêjin. Belê, hebû tunebû. Rojek ji rojan, demek ji deman mirovekî hebû. Navê wî Gepeto bû. Gepeto wek marangozekî bû. Pêlîstoka çêdikir. Pêlîstok hûn dizanin çi ye? Ew oyuncax, kukla mukla ew jî dibe. Pêlîstoka çêdikir û rojekî cîranê wî hate ba wî, ba Gepeto. Ji Gepeto re got, Yaw Gepeto li vir darekî xweş heye, tu bi vê darê ve tiştekî çênakî. Gepeto jî wê darê hilda û çû. Îca ji ber ku zarokên Gepeto tune bûne, ew dixwaze ji xwe re kûklayekî çêke û sebra xwe pê bîne. Gepeto rûdinê bi hunereke mezin ji wî êzingê kurikekî kûkla çêdike û dibêje ku navê wî bila bibe Pînokyo. Piştî ku Pînokyo temam dibe, pozê wî bi carekê dirêj dibe, Gepeto pêşî dimîne heyrî, piştre jî gelek dixebite heta ku dirêjbûna pozê Pînokyo disekine. Lê dîsa jî poz ji pozê kesên din piçek dirêjtir dimîne. Îca piştî ku poz temam dibe, Pînokyo bi carekê xwe ji destê Gepeto difilitîne, diçe derî vedike û baz dide derve. Gepeto şaş û metel dimîne. Dike hewar û bi dû Pînokyo de baz dide, dawiyê ew wî digire û jê re dibêje. Heqê te ye ez guhê te bişkînim şimiyo. Pînokyo jî jê re dibêje. Bi ser min neqêre, aciz nebe bavo. Dema ku Gepeto gotina bavo dibihîse, pir kêfa wî tê, dibişire û dibêje. De haydê em herin malê, cilên te li te bikin kurê min. Pînokyo piştî ku cilên xwe li xwe dike, qîr dike û dibêje. Bavo, ka li min binêre, ez bûm mîna zarokekî zindî. Gepeto dibêje. Belkî rojekê Tu yê bî rastî jî bibî zarokekî zindî kurê min. Lê belê zarokên zindî divê bi aqil bin, bi gotinên bavê xwe bikin û herin dibistanê. Ez ê sibê û şûnde herim dibistanê bavo. Ez ê bixwînim bi aqil bim piştre jî aliyê te bikim. Ev wê pir baş bûya helbet. Lê ez ê çawa ji te re pirtûkan bikirim nizanim. Gepeto wiha dibêje, lê pişt re fikrek tê bîra wî û radihêje çakêtê xwe û ji mal derdikeve û diçe. Li derve hewa pir sar û berf dibare. Gepeto piştî saetekê bi pirtûkekê vedigere malê, lê çakêta wî tune li ser wî. Pînokyo dipirse. Ka çakêta te bawo? Min ew firot kurê min. Haştera min ev pirtûk ji bo te kirî. Dibêje Gepeto. Îca Pînokyo bavê xwe maçî dike û jê re spas dike. Dora rojê Pînokyo bi kêfxweşî radibe diçe dibistanê. Lê belê dengê muzîka bandoyê ya li nêzî mala wan bala Pînokyo dikişîne û dibistan ji bîra wî diçe. Li derve konek hatiye danîn û tê de pêşaneke kuklayan heye. Îca Pînokyo berê xwe dide konê û dixwaze li pêşanê temaşe bike. Lê belê bilêtfiroş wî disekine û dibêje. Ji bo bikevî hundir divê tu bilêtekê bistînî piçûko. Belê hevalno. Pişt re Pînokyo. Ewan pirtûk mirtûkê xwe yê dibistanê hemî dibe difiroşe, ji xwe re bilêteke pêşanê distîne. Bi wê bilêtê dikeve hundir, bala xwe didê qûqla li ser dikê sekinîne li ser sehnê. Navê ji wan qûqlaya yek Arloken e. Arloken gazî Pînokyo dike û dibêje. Roj baş hevalê delal, were tu jî tevli me bibe, bilîze. Pînokyo derdikeve ser sehnê û tevî kukleyan hewl dide bireqise lê hinek tev li hevî çêdibe. Ji ber vê yekê şefê pêşanê ku zilamekî qerase ye, bi dengê xwe yê qalind bi ser Pînokyo re diqêre û dibêje. Te pêşana me xira kir, ez ê te bişewitînim. Arloken digirî û dibêje. Na, na, wî neşewitînin. Pînokyo jî heta jê tê diqêre û dibêje. Bavo, hewar, hewar, ez naxwazim bimirim. Şev bi ecêbmayî ji Pînokyo dipirse û dibêje. Nexwe bavê te heye ha? Pînokyo dibêje. Erê, navê wî Gepeto ye, ez pir jê hez dikim. Şef dibêje. Madem malbata te heye ez ê li te biborim, lê di şûna te de ez ê arrokan bişewitînim, çimkî tu kesê wî tune ye. Pînokyo dîsa diqêrîn dibêje. Na, arrokan neşewitînin, temam ez amade me, min bişewitînin. Piştê vê cesareta Pînokyo jî Ew şefê wê derê lêborîna xwe ji Pînokyo dixwaze û dibêje min neheqî li wê kiriye. Û pişt re ji Pînokyo re dibêje. De haydê, vegere cem bavê xwe û êdî bibe kurekî biaqil. Ha, ev pênc zêr jî bila ji te re bin. Piştî demekê Pînokyo di rêya gund de rastê pisîkekî çavxerab û roviyekî qop tê. Her du silavê didin wî û dibêjin. Roj baş Pînokyo. Pînokyo bi şaş û metel wan dipirse. Hûn navê min ji ku dizanin? Bavê te Gepeto hevalê me ye. Ma berê niha ew dît. Feqîro ji sermayê diricifî lê qet gazin nedikirin. Ew ji rûyê min cemidiye. Wî çakêta xwe ji bo min firotibû. Ez niha lez dikim herim malê ji bo ku wan pênc zêrên xwe bidim wî, da ku ew jî ji xwe re çakêtekî din bikire. Rovî dibêje, Te got pênc zêr? Erê, pênc zêr. Ma tu naxwazî sed zêran bibî malê? Ma ev mimkun e? Îca pisîk ji Pînokyo re dibêje. Em ê te bibin zeviyekî bi sîr. Eger tu li wir piştî nîvê şevê zêrên xwe biçînî, dareke zêran wê li wir hêşîn bibe. Belê, îja Pînokyo baweriya xwe bi wan tîne û dimeşin, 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 piştê meşa xwe rastê malekî tên û dikevin hundirê malê, ji xwe re xwarina xwe dixwin, vexwarinê xwe vedixwin û bêhna xwe didin. Piştre rovî ji Pînokyo re dibêje. Divê em niha herin heta cihekî lê em ê dîsa vegerin. Tam nîvê şevê dibe tu werî derve û me bibînî. Dema dibe nîvê şevê, Pînokyo derdikeve derve ji bo wan bibîne lê belê ne pisîk ne jî rovî li holê ye. Xwediyê xanê ji Pînokyo re dibêje Ku rovî û pisîk ji xanê bi temamî veqetiyane çûne, ji ber wê yekê Pînokyo mecbûr e heqê xwarin û mayînê bide. Pînokyo zêrek derdixe dide xankar, zêrên xwe yên din jî di bin zimanê xwe de vedişêre û derdikeve. Piştê çend deqeyên din du rêbirên bi maske riya Pînokyo digirin û yek jê dibêje, Hûn jiyana te an zêrên te? Lê balkêş e, dengê wî rêbirî pir ecêb dişibî dengê wê roviyê. Pînokyo tevî ku pir ditirse lê cihê zêrên xwe jî ji wan re nabêje. Dawiyê her du rêbir benekî dixin stûyê Pînokyo û wî bi darekê ve daliqînin. Berê ji wir dûr bikevin jî dibêjin. Heta ku tu cihê zêran ji me re nebêjî, Tu yê wisa daliqandî bimînî, heke na tu yê bimirî. Êdî biryara biryara te ye. Em niha diçin, lê em ê di nêz de vegerin. Piştî çûyîna wan Pînokyo digirî û diqêre û dibêje. Hawar! Hawar! Werin min xilas bikin! Îcar. Periyek dengê Pînokyo bihîstiye û kûçikekî xwe yê piçûk û hîloyek dişîne pey Pînokyo. Ew kûçik û hîlo têne ber Pînokyo, bendê stûyê vedikin û jê xilas dikin, pişt re Pînokyo hildidin dibin ba Perî. Perî jî Pînokyo dinêre, dilê wî pê dişewite û Pînokyo jî çi serê wî hatine û çi derbas bûne hemiya ji Perî re dibêje. Lê tiştekî nabêje. Jê re dibêje zêr winda bûne. Perî dibêje. Tu baş dizanî ku te ew winda kirine Pinokyo? Pinokyo dibêje. Erê. Îca ji nîşka ve pozê Pinokyo dirêj dibe. Ew li ser cihê zêran derewên xwe çiqas didomîne pozê wî hê jî dirêj dibe. Perî baş dizane ku Pinokyo derewan dike. Dema tu derewan dikî pozê te dirêj dibe Pînokyo, tu dibînî? Dibêje Perî ji bo Pînokyo. Îca Pînokyoyê feqîr ji ber şerma xwe dest bi qîriyê dike, dilê Perîya dîsa pê dişewite, radibe du caran destên xwe li hev dixe û bi carekî gelek çivîk ji paceyê dikevin hundir. Dû re Perî ji Pînokyo re dibêje. Hêstirên xwe paqij bike piçûko. Ev çivîk wê bi nikulên xwe pozê te wekî berê piçûk bikin. Lê divê êdî tu derewan nekî û sozê bidî min ku tu yê bibî kurekî biaqil. Pînokyo pir li ber xwe dikeve, lêbûrûna xwe li periyê dixwaze û dibêje. Ez soz didim te ku careke din ez ê derewan nekim. Û ez ê tu caran te ji bîr nekim. Dûr e, perî çend zêran jî dide Pînokyo ji bo ku ew wan ji Gepeto re bibe. Pînokyo xwe davêje stûyê periyê, wê maçî dike û ji bo vegera mala xwe ji qesrê derdikeve. Lê pir balkêş e ku rovî û pisîk careke din derdikevin pêşiya wî. Pînokyo dibêje. Hûn çûn ku derê, ez wê şevê mecbûr bûm heqê xwarina we bidim xwediyê xanê. Pisîk dibêje. Hela hela çi ecêb e. Wî ji me re got ku tu nexweş ketî û tu ji xanê çûyî. Pînokyo bêyî ku ji tiştekî gumane bike jê re dibêje. Wî xankarê rast negotiye. Bi şev ji bo ku we bibînim ez ê tam derketime derve ku xankar ji min heqê xwarinê xwest û min jî dayê. Dû re du rêbir hindik ma ji ber van zêran min bikujin. Lê baş bû ku min ew xist cihekî bê ewle û min ew nedan wan. Îca roviyê qurnaz jê re dibêje. De wê çaxê em zû herin wî zeviyê bê sihîr. Berê hevalno, pişt re Pînokyoyê me baweriya xwe bi rovî û pisîkê jî tîne, têne ba zeviyekî û rê de dimeşin, dimeşin. Pişt re rovî û pisîk ji Pînokyo re dibêjin, Yaw Tê serê xwe çawa bixî binê erdê û tê çawa av bidî? Ka em binêrin beşekî din de Pînokyoyê ji wan re çi bersivî bide. Em îro çêroka xwe di vir de bibirin, erê? Em carekî din berdewam bikin, dibe? Em çi dibêjin? Çêroka me li diyaran. Rehmet li dê û bavê guhdaran, xeynî cendirme û tehsîldaran. Heta bernameyekî din bimînin di xweşiyê de. Xwezî çîrokek din jî bigota ne wisa. Bendê bisekine bernama din de kalê çîrokbêj wê dîsa çîrokekî bibêje. Na min got xwezî bernama me dirêj be kalê çîrokbêj her bernamê de du çîrokan bigota ne wisa. Xwezî çi bûya tu dizanî Ximşê. Xwezî kalê çîrokbêj bihata li vê derê me re jî çîroka bigota. Em rojek dawet bikin. Ka em çawa dawet bikin? Erê em bila bibe nêvanê me nabe? Ew jî dibe. Ji bîr neke ha em îro lê bigerin bira were vir. Temam. Temam. Ê dora pirsa me hat. Ha ez bi gelek heyecan te guhdar dikim Ximşê. Belê. Ajalek me heye. Belê. Çend lingê wî heye? Çer. Çi? Ker. Çar çar lingê kerê te neye? Aa, wekî din. Na bise. Û pozek wî piçûk heye. Piçûk. Rê bisekine. Ji şîr pir hez dike. Wa! Golik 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 golik. Na bise. Û similê wî hene. Pisîk pisîk pisîk. Bijî te ji ku derxist? Te got simbilê wî heye. Pisîk hate bîra min bijî got pisîk. Wê demê tiştek din jî pirs kim. Belê. Pisîkek me heye. Belê. Her du çavê wî rengê wî cuda ne. Wa çawa? Çawa yek kesk e yek şîn. Min pê derxist. Nayê bîra te ximşê. Me carek pisîkê Wanê xistibû mîjarê xwe. Tê bîra te? Bijî pisîkê Wanê. Pisîkê Wanê ew. Em rava hevalê xwe jî bidin. Wa çi xweşik dixuyê. Xuya dike? Gelek baş dixuyê. Spas. Ajalek çi xweş şirîn e ne wisa? Xemşê. Fermo. Ha, bila wisa neyê zanîn ku ez zêde xwe hez dikim lê dema lêkolîna me hat. Wa. Ez jî bi heyecan te godarî dikim. Belê hevalno. Ez ji we pirsekî bipirsim. Ji te re jî ximşê. Godar dikim. Serê sibê dîk çima bang didin? Dîk çima bang didin? E, çima serê sibê bang didin? Ka bersivayê ji min re bide. Ha, zû hişyar dibin ji bo wî? Me belkî. Hmm. Ez nizanim. Belê, ez ji we re bibêjim hevalno. Wisa tê zanîn ku serê sibê tenê dîk bang didin lê ev şaş e. Ji ber ku serê sibê hemî ajal bang didin dengê xwe derdixin lê dengê dîkê zêde ye. Di nav wan dengan de dengekî gelek bellî dibe ji bo wî jî her kes divê qey dîk tenê bang dide lê. Pako hemû ajal an hemû çûk? Hemû çûk ew jî çûkên ku em bêjin ew ajalên ku em bêjin dişibin çûka hemî jî bang didin. Mirîşk jî, cûlik jî. Ê dengê wan nayê me, dengê wan nivzê ji bo wî. Dengê dîkê gelek bilind e ji dengê wan e ji bo wî dengê dîkê tenê tê me. Ha em dengê dîkê tenê dibihîsin. Belê. Wa gelek tiştek xweş fêr bû ma îro. Hevalno we ji bihîst? Ka disa bêje bila hevalê me jî baş fêr bin. Belê hevalno. Em dema ku em sibê zû zû şiyar bin tenê dengê dîke dibihîsin lê di rastiyê de hemî ajelên ku dijbin çûka û baskê wan henin hemî jî serê sibê deng derdixin lê dengê dîka jî hemiya bilindtir e ji bo wî em tenê dengê dîkê dibihîsin. Spas pixko te geleke agahiyekî xweş da me îro ya. Spas xweş. Spas xweş. Ka wê demê em niha biçin ku derê? Ha em biçin ku derê? Ku derê? Ku derê? Ku derê? Ku derê? Belê hevalên delal em niha biçin cem zarokên din. Em binêrin ka bê bernameyê de ji me re çi amade kirine. Belê hevalno. Navê te çi ye? Şîrîn. Çend sal î? Ez 9 yaş. Ne sal î? E. Diçî mekteb? E. Kîjan mekteb? Süleyman Nazif. Süleyman Nazif. E. Mekteba ji tê çi dikî? Em ders çêdikin. Nana çi mekteb tê çi dikî? Em malê tên em maç dikin kî qezenc kê ew qazanmiş dike. Dercê ders çi heye? Mektebê em hayat bilgisi dersî çêdikin. Navê te çi ye? Yavuz. Yavuz çend salî Yavuz? De. De, çi mekteb? E. Kîja mekteb? Süleyman Nazif. Süleyman Nazif. Mektebê çi dikî? Hı? Mektebê çi dikî? Öğrenci dilizin. Dilezin. Çi dilezin? Hı? Gözmece. He? Gözmece. Gözmece. Mekteb tê çi dikî li vir? Hı? Basketbol. Basketbol. E. Basketbol çawa ye? Eşkî Başa. Baş e. E. Çawa dilezin basket? Hı? Çawa basket dilezin? Şaşırtmaca. Namê welat e. Çend salî welat? Ha, de. De, çi mekteb? Ê. Kîja mekteb? Süleyman Nazif. Çend sınıf çende? Çar. Çar. Mektebê çi dikî? Belki belki dikin, dixwînin. Dixwînin. Wekê din çi dikin? Yazı yazmış dikin. Oyun moyun? Na. Nalêzin oyun. Okulê dileyzi oyun. Li vir çi dikî? Mekteb re tê kolana de kuçana çi dikî? Çi? Ji okul tê ji vir çi dikî? Tuha derim malê. Derim malê. Tu kuçe dernakevî? Derkevim. Çi dikî? Çi? Nan dixwim ey ew deva xwe çê dikim. Oyun dileyzî? Ê. Kî oyunu? Ew wa gözmece yaxalamaca. Baba min raca. Mama min raca. He, çend salî? 12. Diyas. Diyasa. Çin mekteb? E. Kanca mekteb? Penç. Çin kanca mekteb? Süleyman Nazif. Süleyman Nazif. Çin panca? E. Et mekteb de sekin? Ma ders kirin Bê ders ma sekin şima oyun moyun kekin? E. Ma çi kekin? Ma pe oyun kakin. Ma çi top ma okule de ona ma çi sahip eno ana kakin. Sahip maca. Vak mekteb re tişêr kiye sekin? Kiye de sekin? Ma şon ders hakin. Ders kin. Buk teber teber de pekênî. A ders hakana ma şon tebe kakin. Ma çi kekin kanca oyun aşma? Ma top kakin. Ma bê top çi kênê kin? Ma top maç kakin ano. Şu. Ano. Ha. Tamam sağ olun. Belê zarokno, anha jî ji ajalan em ê pisîkan nas bikin. Pisîk ji ajalên kedî û goştxwar in. Temenê pisîka di navbera 12 û 14 salan de ye. Rojê 16 saeta bi xewê derbas dikin û çarnig in. Taybetiyek wan yek jê ev e ku pençên wan bihêz û nenûkên wan dirêj e. Ji ber ku hestiyê bazinê stûyê wan tune ye, cihê ku serê wan tê re derbas dibe, dikarin derbas bibin. Dîmen gelek xweş bûn dîsa ne wisa? Xwezî em jî li wir bana. Erê. Erê. Dîsa dema xatirxwaziyê hat. Belê hevalên delal em dîsa hatin dawiya bernama xwe ya îro. Belê. Heta bernameyek din bimînin. Bimînin. Belê. Ê te bêje? Bimînin di dema çîrokan de. de.